Temaşevanên hêja riyeke dûr û dirêj li pêşiya Sûriyê ye. Barekî giran li ser milê Şamê ye. Wê çi bike û çi neke? Berê xwe dide kîjan alî wêran e. Hatiye cezakirin. Yek ji wan cezayan yên yasaya Qeyser e. Cezayekî gelekî giran li ser Sûriyê bû. Kongresê Amerîka yasaya Qeyser ya li dijî Sûriyê hilweşand. Lê bi şert, bi merc, mercên Kongresa Amerîkî jî ku danîne ser milê Sûriyê, danîne pêşiya Şamê gelekî giran in. Serê vê sibê bi 312 dengan dengên erê li hemberî 112 dengên na ew proje yasa ji aliyê Kongresa Amerîka ve hate pesendkirin. Ka ji we re behs bikim mercên ku Kongresa Amerîka danîna pêşiya Şamê çi ne? Yek ji wan divê hikûmeta Sûriyê Pêkhateyan biparêze û wan tevlî hikûmetê bike. Ji Sûriyê tê xwestin di şerê li dijî DAIŞ'ê de alîkariya hevpeymaniya navdewletî bike. Mercê din divê Sûriyê çekdarên biyanî ji nava hemû dezgeh û postên dewletê de çi nizm çi bilind wan çekdarên biyanî divê ji nava Sûriyê û ji nava wan saziyên hikûmetê derxîne. Mercekî din heye temaşevanên hêja. Çi ye? Divê Sûriyê piştrast bike ku Îran careke din venegere nava wî welatî. Hikûmeta Şamê metirsiyê li ser welatên cîran bi taybetî xeterê li ser Îsraîlê çêneke. Her wiha beşdarî şerê li dijî sîstemên fînansekirina terorê bibe. Tê çaverêkirin ku Encûmena Pîran ya Amerîka jî hefteya bê dengdanê li ser wê projeyasayê bike. Nadine Mainz seroka Sekreteriya Rêkxistina Cîhanî ya Azadiya Olî ji Washington li gel min e. Nadine Xan bi xêr hatî. Kêfxweş bûm di vî mîvana min. Rakirina cezayên Qeyser ji aliyê Amerîka ve li ser Sûriyê çawa dikare nebe sedema bihêzbûna sîstema navendî merkezî ya Şamê li ser dever û kemîne û pêkhateyên Sûriyê? So the, the sanctions were really passed without any conditions. But, but, but what was added to it is a list of things that the U.S. government expects and that the president is going to have to report to Congress within 90 days. Beriya niha bê merc hatibûne sepandin lê niha hindek merc hatine danan wekû ew mercê te bas kirîn wekû çekdarên biyanî û parastina mafên kemîneyan û cibicikirina rêkeftina dehî adarê digel Hesedê Hemû vane pirsyar li ser e û tê de çaverêkirin ku Kongres çavdêriya vê çendê bikin ka aya dê wan hêt ka dê ev hêne cibicihkirin an ne. Ev sizaya dê hêne rakirin û heta niha mîkanîzmek nehatiye danan ku çawa dê hêne ve sepandin nehatine baskirin û hikûmeta Amerîka hewl detin ku tê bigetin. Kanê çawa dê hikûmeta Sûriyê pêngava havêjîtin û eger ev sizaya bo mayekê dirêj nehêne rakirin bi rastî sûd nabe bo Sûriyê. Pêwîst e em çaverê bikin ka lê çawa bibe. Lê hikûmetê heta niha mîkanîzmek danine kanê ev siza eger peşîman bûne ve dê çawa hêne sepandin. Baş e. Rêkxistinên civaka sivîl hene. Meselen rêkxistinên civaka sivîl Çawa dikarin çavdêriyê li ser miameleya desthilata demkî bikin li Sûriyê? Yek jî hûn yanî rêkxistina ku tu sekreteriya wê dikî. Gelek kar heye ew dikarin bikin da ku alîkariya Sûriyê bikin û beriya niha ez beşek bûm ji wan saziyên ku di nava Şamê de kar dikir û li meha heşt min alîkariya çêkirina peywendiyan kir û niha jî ez berdewam li karkirinê bo alîkarîkirina kemîneyên olî di dema zistanê de ku xwe biparêzin û xorakê ji bo wan dabîn bikin. Anku gelek pêdivî hene di nava Sûriyê de pêwîst e bêne dabînkirin. Ber wê çendê jî xelk dixwaze siza bêne rakirin. Eger siza nehêne jinabirin Sûriya ça nabîte ve nikare heste ser pê xwe çunku xelk ji aliyê aborî ve di rewşeke nexweş de ne û gelek kar pêdiye bêne kirin da ku pêkve jiyan hebe û her wekû çawa ku li Bakurê Rojhilatê Sûriyê hebû xelkê li wê derê gelek diyalog hebû. Lê li navçeyên din yên Sûriyê ev diyaloge nebûye. Pêwîst e li navçeyên din yên Sûriyê diyalog di navbera hemû pêkhateyan de hebe û hemû ew girjiyên ku hene bêne kêmkirin. Nadîna Xan, Meselen Kurd daxwaza sîstema nenavendî le merkezî dikin li Sûriyê. Lê grûpên çekdar, komên çekdar ên di nava artêşa Sûriyê de her roj, rojane Hesedê Hêzên Sûriya Demokratîk tehdîd dikin. Dibêjin ew ê êriş bikin. Meselen Ev tehdîdên wan grûpên çekdar rewşa Sûriyê aloztir nake ecebe? Belê, wê rewşê aloztir dike bi rastî û xelkê Washington DC têdigihin û dizanin ku ev çendeya çê dibe li wê derê û ew dixwazin ku ev hind mîlîşyayên ku Di nava hikûmetê de ne êrişên xwe bo ser Hesedê rawestîne. Ew vê çendê dizanin û ez dizanim ku sînator jî agahdarî vê çendê ne û ew dixwazin gel min agahdarî rewşê bin bêhtir. Xelkê Bakurê Rojhilatê Sûriyê dixwazin beşek bin ji hikûmetê û naxwazin serbixwe bin an cuda bin. Lê heta niha hikûmet li vê çendê tênagihe hikûmeta Şamê û hikûmeta Şamê bi berûva jî li helwêstê Bakurê Rojhilatê Sûriyê têgehiştiye û hemû ew giftûgoyên ku ez têgehiştîm wan kirîne bi rastî li ser wê çendê bûne ku Hesede bihête helweşandin ku hikûmet daxwaza vê çendê dike. Lê pêwîst e ku Hesede bibîte beşek ji asayîşa navxweyiya xwecihî û hemû welat vê çendê dixwazin ku asayîşa xwecihî hebe. Li Laziqiye min dît ku ew hêzên emnî hebûn hemû xelkê Idlibê bûn. Bi rastî li Bakurê Rojhilatê ev tişte çênabe, ev tişte kar nake, serkeftî nabe. Xelk dixwaze hikûmeta xwe hebe, asayîşa xwe hebe û bi vê şêweyê jî Sûriyeke êkgirtî çêbibe. Eger Sûriyeke namerkezî hebe, lamerkezî hebe, Sûriye dê serkeftî be ku ku xelk bi xwe hikûmê xwe bike û xwe biparêze. Baş e. Min got yanî tu jî di vê baweriyê de yî ku Kurd, Duruzî, Elewî, pêkhateyên din dixwazin Sûriyê êdî Sûriyeke lemerkezî, ne navendî be. Lê Tom Barak, nûnerê Serokê Amerîka ji bo Sûriyê, Dibêje le merkezî ne guncaw e, ne sîstemeke serkeftî ye. Bi dîtina te dibe ku nûnerê Amerîka ji bo kar û barên Sûriyê bi vî awahî biaxife yanî mafê wî heye? Bi rastî gelek tiştekê naomêdker e û ne cihê dilxweş e ku ew van axivina dike. Ez ne bawer im ku ew têbigihe rewşa Sûriyê çawa ye. Bi rastî ew Hindek tiştan bi narewa dibîne, bi naşer'î dibîne weke Siweydayê û li Bakur Rojhilatê Sûriyê ku evê ziyaneke mezin heye bo pêkvejiyana welatê Sûriyê. Re'ya wî bo wî bi xwe ye. Lê eger Emrîka bi vî awayî bar bike û bêje gelek zehmet e, bi rastî ev tiştekî xirab e. La merkeziyet rast e diya bi zehmet be lê hemû welatek bi rêkeka ciyawaz dike. Pêwîst e em rê bidin kanê Sûrî dê çawa bi xwe biryarê bidin, çawa la merkeziyetê çê bikin. Pêwîst e rêkê bidêne Sûriya em xwe biryar bidin. Nabe hemû serok şarewanî şaredar xelkê Idlibê bin. Pêwîst e em rêkê bidêne xelkê xwecihî. Eger em bixwazin Sûriya serkeftî be, pêwîst e rêkê bideyîn la merkeziyet hebe. Eger ne dê şikist hebe. Baştirîn rêk bo Sûriyê la merkeziyet e. Ev e dê hikûmeta Sûriyê jî bihêz bike û bo her alî baş e. Lê eger hikûmeteka merkezî hebe û bi vî awayî hikûmetê birêve bibin û hemû şarewanî û şarederî di destê wan de bin, dê şaşiyeke mezin be û xelkê Washington jî, berpirsên Washington jî bi rastî digel Tom Barrack hevra nîne, reyên cuda hene digel wî. Xelkê Sûriyê pêwîstiya wan bi seqamgîrî û aştî heye. Eger la merkeziyet nebe ev tişt bi dest naye. Çunku dê geleka bi zehmet be bo xelkî û bo rewşa aborî jî dê bi zehmet be ku baş bîte ve eger merkeziyet hebe û dê tundûtîjî berdewam be li dijî pêkhateyan û kemîneyan û eger tundûtîjî berdewam be bazirganî çênabîte ve. Bi rastî pêwîst e Sûriyaka seqamgîr û ya selamet bête avakirin. Belê. Bo wê jî la merkeziyet çareser e. Belê. Gelekî spas mala te ava. Nadine Mainse Seroka Sekreteriya Rêkxistina Cîhanî ya Azadiya Olî ji Washington mîvana min bûyî. Zor spas. Diyar Kurd e rêveberê Ofîsa Rûdawê li Washington ji navenda Kongresa Amerîka li gel min e. Diyar bi xêr hatî îro gotûbêjeke gelekî germ li cem we hebû. Wê cezayên Qeyser bi temamî li ser Sûriyê bêne rakirin. Proses çawa ye diyar? Prosesa rakirina van cezayan wê çawa be? Mekanîzm wê çi be? Bele. Bele dil bixîn yanî hûn dizanin ew ceza yanî berî niha jî hatibûn rakirin. Beşekî wan cezayan ku bi biryara Serokatiya Amerîka bes diba her care yanî di navbera şeş meha Seroka Amerîka caren din ew siza yanî biryar dabe siza ew lê xweşbûn derkirdibe. Bes duh Kongresa Amerîka Encûmena Nûneran yanî ew ceza rakirin. Dibêt ew projeyasa biçête dev Koşka Spî û piştî Donald Trump li Koşka Spî wajo ser wan biryarê dike ew dibêt yasa û dihê cêbicêkirin. Yanî tê çaverêkirin hefteya bê yan îro yan yanî her rojek bê Donald Trump wajoyê ser wan projeyasayê bikat û ew bibêt yasa ceza bê rakirin. Yanî ew ceza tiştek ku cihê nîgeraniye lêrê li Washington ewên yanî nîgeraniyê hene li hikûmeta Sûriya ew nekin mîkanîzma snapback nîne. Wata rast e hendek merc û şert bo hikûmeta Sûriya hatîn danayn wekû ew ê ku dibêt rêkeftinê di navbera Kurd û Dîmeşqê bê çêbicêkirin rêkeftinê dehê Adarê و dibê şerê DAIŞê bikat و ew berpirsên biyanî di nav hikûmeta Sûriya bi hin dûr xistin yanî ew tişt hatîne amajedan belê ew cihê laye bo serokê Amerîka û dibê serokê Amerîka xwe biryar bidat aya ceza disepêne yan na. Yanî renge vê îdareyê çunka peywendiyek baş di navbera ew îdare û hikûmeta Şamê de heye yanî renge tiştek wisa bi sanayî nehête kirin bes yanî ew mîkanîzmek baş e eger îdare bihêt gorîn yanî seroka Amerîka seroka bêt yê 2028 dikare gelek bi senayî ew cezayan bigerên ser Sûriyê yanî ew tiştek baş e ku kongresê hatî cêbicêkirin. Yê di duwan kongres bi xwe jî daxwaza li Wezaretê Derve Amerîka kirî yanî gote Wezaretê Derve dibê di navbera her şeş mehan de raport bidene Kongresa Amerîka ser vê karê ku hikûmetê Sûriye dike aya pêşveçûn hene an nîne. Eger pêşveçûn nîne û dibê çi bihêt kirin. Eger bêt û di nav vê raportan de şeş mehan carek ku raport dihê Kongresa Amerîka pêşveçûn nebêt ew dê çi dikin Kongres guşarekî zor ser îdareyê Amerîka dikat ku ceza bihêne sepandin bi taybetî yanî ceza bere bere bihên sepandin. Care yekê ser hendek kesayetî, care duê ser hendek kompanya û navend û piştî hengê eger bizanin Sûriya berew arasteyekî xirab diçe yanî ew ceza bigerên û renge Kongres carekî din projeyasayekî din pêşkeş bikat û cezayên din bisepînin. Bes ta niha ew ê hebin yanî ew projeyasaya temam bûye ji aliyê Kongresa Amerîka rewanê Koşkê Spî dikirêt li layê Koşka Spî û Donald Trumpê dima wajo ser wê projeyasaya dihêt kirin. Ew dibêt yasa û dihê cibicêkirin û ew ceza ser Sûriya dihên rakirin. We piştengî jî yanî çavdêriya Amerîka dimêne yanî Kongresê ew sepandiye ku çavdêriya Wezareta Derve, çavdêriya Wezareta Berevanî, çavdêriya CENTCOMê, çavdêriya Nûneratiya Amerîka Sûriya, çavdêriya Koşka Spî ser Sûriya berdewam dibe. Yanî hendek merc danayne dibêt ew mercane bi hin cibicêkirin. Eger di navbera şeş manga nehat cibicêkirin dibêt Wezaretê Derve raport bida Kongresa Amerîka û piştî engê renge Kongres bîr li aliyet û mîkanîzmê din bike. Eger berevpêşûnîş hebe yanî ew alîkariya ziyatırê Sûriya dikin. We du Serokê Lîjneya Peywendiyê Derve Brian Mast got, Em derfetek dideyn Sûriya, dibêt Sûriya ew derfete baş werbigire. Eger derfet wernegire êdî Amerîka jî alîkariyê xwe vedikişînît û wek şarên xwe ser Sûriya ziyad dikat. Bela niha em dibêjin bila em derfetê bideyn wan bizanin ew çi dikin. Belê. Belê, gelek spas Diyar Kurd e, Rêveberê Ofîsa Rûdawê li Washington ji Kongresa Amerîka.